Di aliyê xizmetguzariyê de jî Şaredariya Gel a bajarê Hesekê xebatên xwe yên projeya nûjenkirina bazara Taxa Miftî ya ku di 22 Tîrmehê de dabûn destpêkirin didomîne. Di qonaxa yekemîn de qîra kevn hat rakirin, xetên avê û torên kanalîzasyonê hatin nûkirin. Di qonaxa duyemîn de şaredariyê kevirên hûr danîn û rast kirin, valahiyên çandina daran girtin û stûnên ronîkirinê danîn. Qonaxa sêyemîn ku vê dawiyê dest pê kiriye jî peyarê yan jî peyare tên dagirtin û danîn û jî danîna kevirên reş li ser wê tê danîn. Li gorî şaredariyê lêçûna projeyê heta niha 200,000 dolarê Amerîkî derbas kiriye. Meşrû'ê Miftî em giş yanî berê ana me gotî ji 22 mehê me elan kir vî meşrû'î. Taban ev meşrû'eya teqrîben ana nisba încaza wê giyayê 75 sedî di. Rastî ew cî texîr em navê çênebûyî, çêbûyî ji ew cî sebebek hebû ev kevirê baziltî. Rastî pişkî zehmetiya wê hebû anîna wê re. Li vê dekê va hûn dibînin karê me hîn berdewam e. Tiştê me yanî ev wek dibêje ev kevirê baziltî tenê maye em serrast bikin. Ê din giş haziriya wê teqrîben yanî wek dibêje bunya tehtî, serf sihî, meteriyat, amûdê înara, ê selê, ê paqijê heta me cê dara madara giş hazir kiriye. Li vê dekê tenê maye wek dibêjin ev Şera a reîsî em kevirê baziltî em temam bikin. Li wê dekê jî ji destpêkê di jî em ê jî wek dibê darê xwe jî deynin, kursiyê xwe deynin, sellê xwe deynin evaya giş.